Piştî wêraniya kampa Eyn Îsa ji ber şer û pevçûnan û tijibûna hemû kampên li navçeyê, tu cih neketiye destê koçberên Dêrazorê ji bilî li vê çolistanê bi cih bibin. Û ji ber ev kampa ne fermî ye, tu rêxistin alîkariyan li vir pêşkêş nakin. Her wiha welatiyên xwediyên zeviyên van koçberan li erdê wan danî, doza valakirina zeviyê xwe dikin. Ku ta nanê tisî nafiroşin wan ji ber guvaşên ew ji vir biçin. Em meha cotmeha par ji kampa Eyn Îsa derketin bê ku tiştekî me hebe. Em hatin li vê çolistanê bi cih bûn. Ne kesek û ne rêxistinek alîkariya me dike. Gundê Qerexa me naxwaze rêxistinên mirovî alîkariya me bikin. Ez diçim firinan ya gund me diqewitînin. Çar nanan nadin me. Ji me re dibêjin hûn koçber in. Gelo ma em ê çi bikin? Yalla yalla entum nazihîn. Şino yanî misl ma ga weyn niştekî. Li vê kampê çîrokên trajedî têne dîtin ku ev koçberana bi tenê doza tiştên wan sax bihêle dikin. Ji çadireke nû wan ji germa havînê û serma zivistanê biparêze û pariyekî wan birçî nehêle dikin. Li vir ji ber tunebûnê zarok ji birçîna re dimirin. Jinekê li kampê zarokeke çar salî hebû. Ji ber kêmbûna xwarinê zaroka wê mir. Xwarina wê tune bû û kesekî nedizanî ku ew birçî ne, parê wan tune ku pê bijîn û tiştekî xwe tune ku bifiroşin, zarokê xwe pê xudan bikin, şîr bikirin. Tevî ku malbatên li vê kampê ji ber aloziya Sûriyeyê koçber bûne, lê rewşa siyasî, yasaya Sîzer û bûyerên din li navçeyê ji wan re ne girîng in. Ku bi tenê ji bo cihekî tê de rûnin û çawa bijîn şer dikin. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.